ایرو هرگه کرد نبین یک تو جاری تو رنگی نبینه یک ایرو الهوleri bir rengi embêjên kombunek çêbûna û ya jî nîşan dide ki rastî Kurd yekbûnekî çêkirine û heçar parça da hemû milîva piştgiriya îro Efrînê tê kirine û dervê embêjên niha tenê Kurda li derva hemû embêjên bajarê dewletê biyanî de hemberê vê neheqiyek ser Kurda tê meşandinê nerazîbûnek tê neşandinê û rastiyek heye neheqiyek îro ser Kurda tê kirinê li dîrokê de tu derîne hatê kirinê. Boyek ev dewletê desthilatdarin em bêjin yê hegemonîkin hemû milîva ji boyek berjewendiyê xwe îro em bêjin neheqîkî vî rengî ser Kurda dikin. Ama dîrokê de her dem Kurd hatiye van leysoka û dawiyê da Kurd rexmêk vaqa ket vaqa sew enda kiriye. Ama vê carê îdî Kurd ne ew Kurd e Kurdek enda bikenîne Kurd hem yekbûna xwe ava dike saxiya vî şerî ve û aynı demê vê zanebûnê ve mîna hêzekî ev dewletek îro em bêjin rengekî dêlin kî pêşiya Erdogan vedikin.